Diçîne Stenbol Birêz Abdurrahman Semawî şirovekarê siyasî li gel me ye. Birêz Abdurrahman silav li we bin hûn gele bi xêr hatin. Ji wê dest pê bikin. Nirxandinê we bo heta niha qonaxên ku hatine yanî derbaskirin gavên hatine avêtin bo proseya çareseriyê hûn çawa çi nirxandinê bo dikin heta niha hûn çawa dinirxînin çawa birêve çûye? Yanî tu pirsgirêk nexuyaye dema sala çûyî dîsa di programa Rûdawê de min ev projeya ku hikûmeta Tirkiyê anîne ziman min ji we re got. Niha jî dem dema danîna çekdariyê ye. Di hundirê jî du şê roja de wê çek li qonaxek li nêzîkî Silêmaniyê wê çek pêşî deynin. Dûr nêzîkî Duhokê û li Hewlêrê jî wê programin diçê bibin. Di hundirê vê heftê de jî piştî ev çekdarî hatin dan çek danîn pê ve di hundirê vê heftê de Serokkomarê Tirkiyê Birêz Erdogan û heyeta Îmralî yanî Pervîn Buldan û Profesor Doktor Mîthat Sancar wê hevdîtina wan çêbibe. Li ser çi wê bê ev hevdîtin çêbibe? Li ser meselê hiqûqî wê çêbibe û însanên ku çekê xwe danîn wê çawa vegerin welat di kîja programê de wê ev bê avakirin li ser wê wê ev hevdîtin çêbibe û a yekê dijî wê ji bo ku serokê PKK Abdullah Öcalan li parlamenta Tirkiyê de wê mesajê bidê nedê li ser vê jî wê biaxivin bipeyivin qerara xwe bidin. Û ji xeyrî wê hepsiyê ku niha di hepsa de di zîndana de ne qanûnên nû ku li parlamenta Tirkî bên holê ew ew qanûn wê di çi sînorî de derkevin wê qerara wê jî bidin. Yanî ev her ev her sî tişt wê vê neqlê hevdîtina Serokkomar û heyeta demê de wê li ser bisekinin wê vê qerarê bidin a rastî. Di pêşerojê de pirsgirêk nexuyane, pirsgirêk tune ne. Weke Serokkomar jî dibêjit gelek hinek bi quwet hene dixwazin sabote bikin ya jî xera bikin burde bikin ama her du alî jî tedbîra xwe distînin her du jî haziriya xwe dikin ji bo pirsgirêk dernekevin zêde zêde hesasiyetek mezin ava dikin û vê çîkê dimeşînin kerem kin. باشە کاک عەبدولڕەحیم یانی بە گشتی پرۆسەی چارەسەری چی دەگۆڕێ؟ دەتواندرێ ببێتە هۆی ئەوەی کە دەستوورێکی نوێ لە تورکیا بنووسرێتەوە کە بە دڵی کورد و تورک و هەموو نەتەوەکانی دیکە بێت؟ دەستوورک دوو حازریە دەستوورێ ژی هەیە ساڵا چوویی di bernama Rûdawê de min ev proje bi teferuatek xweş min anî ziman a rastî. Ev proje çar gav e, çar qedeme ne, çar gav in. Gara gava ewil zaten min wî çaxê jî got danîna çekdarî û fesihkirina örgütê ye. Cara didwa qanûn û guhertinê qanûnê hepsiya û ê gerîla ye û ji xeyrî vê jî guhertina destûrek nû ye. Di destûra nû de Kurd û Tirk yekîtiya wan li ser hukmê edaletê û yekîtiya wan bê avakirin. Yanî ev jî komîsyonek wê di parlamento de bê avakirin û ev komîsyon wê destûra nû bi hev re çêkin. Yanî timama partiyê hizbê siyasî wê tê de cih bistînin, dem jî wê cih bistînin. Lê Birêz Abdurrehîm, meselen Kurd Dikarin mafê xwe di vê destûra nû de êdî bi dest bixin. Kurd di ku dera vê destûra nû de dibin? Kurd wê mafê xwe bînin ziman, li ser hukmê edaletê wê bînin ziman, wê di destûrê de cih bistînin. Hebûna wan wê bê naskirin berî hemû tiştî, hebûna wan û zimanê wan û urf û adet û kultura wan wê tevî bê naskirin di destûrê de. Di vê de gavavêtinek ku paş de here tune. Hikûmeta Tirka ji vêna re hazir e. باشە کاک عەبدولڕەحیم ئاک پارتی مەبەستێتی کە دەستورێکی تازە بنووسێتەوە و بۆ ئەمەش پێویستی بە پاڵپشتی دەم پارتی هەیە لە پەرلەمان بۆ ئەوەی کە. لە کۆی 600 کورسی یانی لانی کەم 400 پەرلەمانتار دەنگی پێ بدەن. هەدەپە بە داواکاری ئاکپارتی ڕازی دەبێت بۆوەی کە پاڵپشتی لە دەستوری نوێ بکا یان تا ئێستا ئەو پرسانە لە ڕەشنووسەکە نەنووسراونەتەوە کە بەدڵی کورد و دەم پارتین؟ یانی هەدەپە ji vêna re hazir e. Yanî zaten bi îtîfaqa HDP û AK Partî û MHP bê destûra nû bê avakirin û hejmara wan jî negihêje çarsidî 360 parlamenter têra wê dike yanî bes e ji ji bo hilbijartinê. Çunkî ji got 400 parlamenter qebûl bike destûra nû zaten ne hewceyê hilbijartinê ye. Ama 400 parlamenter qebûl neke 360 bi zêdetir diçe hilbijartina nû yanî ji bo destûrê xelk واتە پێویستی بە ڕاپرسی دەبێت وایە؟ پێویستی بە گشتپرسی دەبێت ئەگەر 360 بێت. بەلێ گۆ 360 بێت hilbijartinek nû çê bibe wê xelk dengê xwe bidin em vê destûrê qebûl dikin ya qebûl nakin. Baş e. Birêz Abdurrahîm CHP ger piştgiriya piştgiriyê nede bo vê proseyê hîç karîgeriyê wê dê hebe, bandora wê heye ku serkeftin? Na, tu pirsgirêk nakeve. CHP zaten ji hev cuda dibe, dibe du parçe, sê parçe. CHP na halê wê ne tu hal e. Yanî hero serokê şarederiya dikevin hepsa bê usûltî dikin, ruşwet û îstîmas û birdi wirdi. Ew tev li hev e. CHP niha li xwe maye heyirî. Halê CHP tune. Yanî piştî du mehê di wexta destûr derkeve CHP wê bibe du şeq, sê şeq. Yanî partiyên nû wê derkevin, hizbên nû wê ava bibin. Wê CHP jî ji hev dûr bikeve. Ama di parlamento de hejmara DEMê û MHP û AK Partî û van çend heb partiyê biçûk hene wek Deva Partisi, wek Ehmed Davutoğlu hejmara wan têra guhertina destûrek nû dike zat. Yanî ihtiyaç bi CHP nîne. Baş e kak Ebdulrehîm. پێشبینی دەکرێت وەک نیاز پاکی، وەک نیەت باشی یانی لەم هەفتەیە پەکەکە بە قۆناغێک لە قۆناغکان هەندێک چەک دابنێت یانی وەکو نیاز پاکی خۆی. ئەمە هەنگاوێکە لەلایەن پەکەکەوە کە دەگوترێ هەنگاوی کرداریە. تورکیا دوای ئەمە چ هەنگاوێکی کرداری دەکات بۆ جێبەجێکردنی پرۆسەی چارەسەری؟ یانی پشتی گو ev niyeta safî derkeve û PKK hinek grûbek çek deynin pê vê di parlamento de wê qanûn nû derkevin bi hezara mehkûmê ku di zîndana de ne însanên ku li ser dawa PKK di hepsa de ne wê ew bên berdan. Yanî wê di hinek ji wan dibin li mala xwe de di hepsê de bin. Öcalan jî wê derkeve Abdullah Öcalan jî wê di bin çav de bimîne ama di mala xwe de yanî malek jê re ava bikin ew li Ankara bê ew li Îmralê bê ew qasî ne zor e ji dewletê re û hepsiyê dijî wê derkevin ew gav avêtin wê bên avêtin çend heb haziriyê de hene çi ne ew hazirî li ser ziman wê piçekî hikûmet gav avêtina bavêjin zimanê Kurdî û li ser medrese em ê bêjin dibistana wê çend gav avêtin bê avêtin wê dilxweşî di nav wan de mutabeqat heye wê ev ev gav avêtin bên holê yanî tu pirsgirêk niha nexuyaye. Baş e. Em behsa Herêma Kurdistanê jî bikin birêz Abdurrehîm. Çi bandora wê li ser becêkirina vê proseyê bi giştî dibe? Yanî hikûmeta Tirkiyê bêhtir li ser vê meselê zêde zêde di nav Kurdê Rojhilata Navîn tevî bêhtir bi Kak Mesûd bahwer e û bi şêwra wî danûstendina wî bahwer e bi hikûmeta herêmê re jî hiqûqê wan zêde zêde xweş dimeşit. Zaten li ser vê mesela çekdarî bêhtir hikûmeta Tirkî pişta xwe didê Herêma Kurdistanê, hikûmeta Herêma Kurdistanê bi wê bahwer e. Yanî di rojê pêşê de ji bo hikûmeta Tirkî gavin din wê bavêjin, ew gav avêtin çi ye? Ji bo îtîfaqa Kurdê Rojhilata Navîn tevî yek bibe û wek federatîf yapî, wek konfederatîf yapî nû belkî ava bibe, ew Şam jî daxil bibe, Lubnan jî daxil bibe, Herêma Kurdistan jî daxil bibe, Tirkiye jî daxil bibe, Rojava jî daxil bibe, haziriya wê jî tê kirin. Ji ber wê yekê ve. Ji bo Herêma Kurdistan dewleta Tirkî tu carî bi dilxweşî nanerê, bi amintî dinerê, bi halekî xweş dinerê. زۆر زۆر سپاس بۆ بەڕێز عەبدولڕەحیم سەماوی شرۆڤەکاری سیاسی کە لە ئیستەنبۆڵەوە میوانمان بووی. سپاس بۆ کاتی دات بە ئێمە.